Silêman silav ji bo te. Ev cejn îro têye pîrozkirin. Dixwazim destpêkê nas bikim çima taybet ev cih hat hilbijartin ku cejna Ekîto lê pêye pîrozkirin û atmosfêrekî bi çi rengî li derdor te tê dîtin? Roj baş Bêrîtan, cejna we û cejna hemû bi nerê we pîroz be. Bi rastî jî bi boneya cejna Ekîto jî em we û hemû pêkhatiyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî pîroz dikin. Îro gelên Siryanî, Asûrî yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Sala nû ya Babilî Asûrî û cejnên Ekîto li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pîroz dikin. Bi rastî jî du cî hatiye diyarkirin wek we di rapora xwe de jî got. Yek jê Tilwerdiyatê di navbera bajarê Hesekê û Til Temirê li vê derê ana kombûn tê çêkirin. Hemû pêkhatî li vir hazir dibin. Bi rastî jî gelek mêvanên hene li vê derê, mêvan ji Rêveberiya Xweser, ji Meclisa Bajarê Hesekê, ji YPC, YPG, Û ji Qesedê jî li vê derê hazir in, ji xêrî ku xelkên Asûrî-Siryanî ew jî li vê derê ne û hemê pêkhatiyên din û partiyên siyasî li vê derê hazir dibê ji bo bi xelkên Asûrî-Siryanî re cejna Ekîto em bêjin pîroz bikin. Bi rastî jî ev cejn tê pîrozkirin ji 6775 sal ew jî weke sera serê sala Babilî Asûrî tê naskirin. Û bi rastî jî nuhbûna xwezayê tê naskirin. Li vê derê xelkên Asûrî Siryanî bi cilê xwe yê filklorî û bi zimanê xwe li vê derê pîroz dikin jî. Anha bernama şahiyê dest pê kirî, gotina destpêkê jî dest pê kir, anha jî deqek rêzgirtin li ser ruhê û giyanên şehîda dest pê kirî. Em ê du deqa bisekinin bes heta ev deqa kêliya ser ruhê şehîda bisekinin. وعدة مسرحيات أيضا ستتقدم اليوم بحفل الورديات بمناسبة عيد الأكيد كما ترى سعيد ويرى المشاهدين الآن الحضور لدقيقة صمت على أرواح الشهداء. Dubare cejna we û cejna hemû bînerê we pîroz be. Li vê derê mêvanek jî mir hazir e. Mêvan Endamê Partiya Hevgirtina Siryanî yan jî bi erebî Hizb el-Îtîhad Siryanî û rastî jî ji komîta amadekar e. Em ê hinekî behsa cejna Ekîto bikin, dîroka wê, ew ev cejn li cem gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi taybet Siryanî Asûrî çilo tê pîrozkirin, hemê pêkhatî jî îro bi we re li vê derê dimînin ji bo vê cejnê. Bi rastî jî berê em biştexilin jî te got hinekî belkî ez zehmetî bi zimanê kurdî bikim. Tu kanê hinek axaftin bi kurdî jî bêjî û ê erebî jî tu nikanibe em kanin bizîvirînin. Pîroz be cejna Akîto li we. Pîroz be. Em pêşiyê em pîroz dikin ji Nîrozê heta Akîto pêkhatiyê Mey Sûrî giştî îro em vir top bûne ji bo em Akîto ihya bikin. Ev îdek ji îdê kevn in, îdê pêkhatiyê Siryan e, Aşûrî ne, ê kevn e, ê Kildan e. Gelek kevn e. Bi rastî ev îdek qewmî ji me re. Em îro bi rastî em kom bûne ji bo em ev bejna ev ev munasebatê xwe ihya bikin ji bo wenda nebe. Em zanin pir tiştnê çêbûn, pir tiştnê hatin çêkirin ji bo teqafeta me here. Îro ev teqafeta me yê em mewcûd in. Em ji milet re dibêjin ino ev akîto, ev îhtifalatê me ji wek dibêje ji nihayet şitê heta bidayet rebî îhtifalat dibelişin. Ji Nîrozê heta akîto giş îhtifal in. Bi rastî îro em wek partî em mewcûd in vê de. Em gelek kêfxweş in ev hatinê miletê me ji her mukewînata, ji her partiya, ji giş yek bi hev re em vê îdê îhya dikin. Ev tiştekî gelekî baş e. Ev ev tişta cînê din tune bi rastî. Ev bes cem me îdarê heyî. Yanî ev mukewinat giş îhtîfal dibin. Em bi Nîrozê îhtîfal dibin, Kurd bi me re bi Akîto îhtîfal dibin, Ereb bi me re îhtîfal dibin. Ev tiştekî gelekî xweş e bi rastî. Ez ê behsa tiştekî din jî bikim. Berê 2011 pêkhatiyên Sûriyê nikanîbû bi zimanê xwe biaxiviyana, nikanîbûn cejnê xwe yê em bêjin qewmî pê çêkirana. Hûn. jî û Kurd jî. Piştî 2011 çawa bû, berê wê çawa bû, we jî ekîd cejnê xwe bi dizî çêdikir. Ana piştî rêveberiya xweser wek te got jî yanî hûn gelkî kêfxweş in bi va mêvana wilo şahiyekê hemû bi we re vê rojê şahî dike. Em kanin berê 2011 û piştî 2011 wilo em muqarenakê di orta wê de çêkin. Bi rastî şorê te rast e. Berê me nikan bû bikira. Ev îdê me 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 çê dikir ino re'sen el aşûrî ye bes ne wek ana. Rejîm berê digot wahid nîsan ki dikir wahid nîsan îd el kizib. Ji bo çi ji bo wenda kir. Yanî çi hikûmet hatin dixwastin ev îd wenda be. Bes ê me em îro em ev îdê wek van em îhya dikin ji bo wenda nebe. Eyad el Rebî wek min gotî ji 21 mehê em îhtîfal dibelişi danzdero heta pişt û îro. Îro ev ro me xtiyar kiriyê ev remziya wê heyî. Wahid Nîsan cem me remziya wê heyî. Wextê ku hakim bi xwe tê cem kahin, kahin wî yanî divê te çi kir, te ji milet re çi kir, te gerek te tiştek hîn bikira ji miletê xwe re. Bi rastî ev remziya wê heyî ev roj bizzat. Her roj cem me heyî teceddud tebîa, her roj heyî ata hurriyê. Bes ev roj wek celaleta melik wê çaxê tê yanî cem kehena ino îtîraf dikin ino ême em miznib bûn me me teqsîr kir bi şe'b re. Îro jî em em ku di pirsgirêk cem me derdikevin ji gor miletê me re em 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 hazir in yanî em dixwazin ev ihyayê beramicê me wenda nebe ji bo em dûr qandî vê mesûliyê derkevin. Ji bo çand welat. Bi rastî jî ji bo cî, hilwerdiyat, girê werdiyat em dibêjin Sehl el Xabûr. Ji ber ku taybetmendiyek vê derê heye. Ev her du aliyê Xabûrê pêkhatiyên Asûrî û Siryanî lê diman, li aliyekî din jî Kurd diman. Gelek êrîş û qirkirin li ser we hat kirin, 2013, 14, 15 gelek ji wan penaber bûn, derketin, koçber bûn. Niha jî dewleta Tirk rojane êrîşî em bêjin Til Temir dike, gundewarên Asûriya dikin. Mesajek we jî heye ino hûn bi axa xwe ve girêdayî ne. Em dixwazin vê mesajê jî bibêjin. Erê bi rastî rast e ştegalîya te. Îro ev vücudê me, ev partî giş, ev pêkhatî giş çi êrîş ser me tê, dengê dengê medafea ebeden me natirsîne. Em ê eyadê xwe bikin, em îhtîfalatê xwe bikin. Em natirsin ji dijmin. Dijmin alîşê xwe dike, bes ê me, rîsaleta me em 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 mane. Dengê medafea çiqas bilind be em jê natirsin. Dubare cejna we pîroz be û kêf û xweşî û şahî derbas bibe. Mêvanê we jî bi rastî jî ji hemû pêkhatiyan e. Ehla û sehla em jî we ji wer dibêjin îda we jî pîroz be. Ser partiyê me gişî ser pêkhatiyê me tijî jî em gişî ji wan re dibêjin îd ser we gişî pîroz be û akî tu birî xwe. Ji xwe cejnek wek te got aşîtiyê ye. Cejna buharê û rengê buharê jî ji 21 Adarê ji Newrozê dest pê dike heta Ekîto. Spas. Spas. Ehla û sehla. Belê Bêrîta mêvanê me behsa dîroka em bêjin cejna Ekîto kir ji 6000 sal û 775 sal heta îro çawa pêkhatiyên Asûrî Siryanî gol li Sûriyê nikanîbû vê cejnê bi metirsiyekê derbas dikir berê 2011 anha wilo çê dikin hemû pêkhatî jî li vê derê hazir dibe bi rastî jî gava tu li vê derê li mêvana dinere em kanibin hinekî wilo kemîra xwe biqulpînin gava tu li mêvana binere ji hemû pêkhatiyê ji rêveberiya xweser Kurd, Ereb, Siryan hemû li vê derê hatine. Ji bo ev şahiya Ekîto bi gelên Siryanî a Sûrî re bi wan re kêfxweşiya wan re hazir bibin. Bi rastî jî gelekî ew jî kêfxweş in û kêfxweşiya xwe jî tînin ziman. Li aliyekî din jî me behsa çand û hunera Asûrî Siryanî kir. Bi rastî jî wan jî em bêjin komê xwe yê folklorî hazir kirine. Cil û bergê xwe yê folklorî bi zimanê xwe yê dayikê ew ê gelek neqşa li vê derê anha dest pê bikin. Gava Program dest pê bike anha jî dest pê kiriye. Dubare cejna we û cejna hemû binerê we pîroz be Bêrîtan. Nûçegihanê me Silêman Tewîl ku bi vî awayî te karîbû hinekî atmosfera cejna Ekîto li gel me û li gel bîneran parve bike. Gelek spas Malî ava.